سرکردەیەکی کوردە ڕاگەاندە گۆهابوونا ئیرانی دەڤەرێدا و هەولە نوێ ji bo vekirina dergehekî ji Teheran heta Bexdadê û Şam û Beyrût hişt got Amerîka li deverê bimîne bi taybet li ser sînorê di navbera Sûriye û Iraq de. Endamê Polîtbîroya Partî Demokratîk Kurdistan Sûriye û serokê Encûmenên Xucehî yê Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriye Mehsen Tahir ji Malpera Bas News re ragihand got hewlên Îranî bi berfirehbûnê hişt got Amerîka li deverê bimîne. Got bi gotina wî mana Emerîkî li Sûriye ne bi tenê ji ber şerê Daişê bû. Lê ji ber rêgirî li ber firehbûna Îranî deverê de û necîbecîkirina projeya Şîî ya Îranî di deverê de. Tahir diyar kir gohîn helwesta Amerîkî zelal nebûye derbarê devera aram ji ber ku ew dever wê were avakirin li gorî bercewandiyên Amerîkî. Lewma hîn nediyar e gelo ev proje wê herêmeke taybet bi Kurdan û pêkhateyên deverê bi ser piriştiyeke Amerîkî ava bike yan na. Tahir eşkere kir got tevî goçekdarên PD bi hezaran şehîd û qurbanî dan di şerê Daişê de lê vêyekê nehişt got Amerîka piştgiriya wan bike bi şîweyekî ciddî û hewl bide got herêmeke Kurdî li gorî hêvî û daxwazên Kurdan ava bike. Tahir her wiha da zanîn got ew kesê pêşbînî dike got wê krîza Sûriyê demeke nêzik de çareser bibe ew şaş e. Her wiha şaş e ew kesê bawer dike got wê rejîmê pabendiyê biryarên navdewletî bike. Got bi gotina wî ev aramiya demkî ya got li Sûriyê peyda bûye gelekî dirêj nake û bêguman wê tevliheviyek di navbera hêzên deverê de peyda bibe.